Maytêkirinên desthilatê di mizgeftan de hemû sinor derbas kirîne. Ta wî radeyê ku qifleka ewqafê bi sindoqên xêr û xêratên her mizgeftekê vebît. Lê di beramber de mizgeft hatine piştguhavêtin û mayne pîviya xêrxwazan ve. Eve du sal e yek qetra neftê nehatiye dan bo mizgefta û bo malê di Xwedê Teala li layê Hikûmeta Kurdistanê ve û Wezaret el Ewqaf ve. Bo çi dahêrê di hikûmî û baregahê di hîzbî û medresa hemiya neft bo heye û tête dabînkirin yan geleka Muwelîdeyê dabîn kirê û gazê denê muşexelekê danaye ser û dibê kehreb nîne û dibê neft û bê gaz nîne, ev tenê mizgeftin yê dibê bi xwedan. Mizgeft bi tenê ne ku kes mayê xwe tê naget. Baş e ma Wezaret el Ewqaf wekî xir wezareta bûcê xwe nîye, ma nefriya xwe taybet nîye, pa kê neçîn mayê xwe di mizgefta naken? Li ser vê gotarê mamosta Mehdî Zêbarî ji mînberê hate ladan û ewqaf li ser ladana dengên heqbêşa berdewam e. Mamostayek ku heqiyekê bibêjîtin çunke Salihê wa daniye, çunke behsî gendeliyeke wa bête kirin, dibînî dê dijatiyê lê ken û ica dê laden û dê êdiz ken û dê neqil ken û dê hîn û ben û dê tuhma bû çê ken û eve hemû yê dikirîn gel me. Bes fî sebîl ku me heqiya gotî ku ev heqiyet gel wa nagunciyêt. Ev heqiyet gel wan guncît yan wekû bûn çend roje ku mamosta gotiye lodon sero çendê sero çi sero wêndê ku yê behsî neftê kirê boşeng bû neftê nodene mizgefta bira eva du sala mizgeft bê nefte hemû dor dike nefte ê wezaret ew xwe tu bû neftê nodey ê serandê yê yê lodoy bo çi welata behsî me yê kirî te teşîra me ya kirî kuri bo bo ev heqiye yanî ku bo heqî pê nexweşe. Beşeka bangxwazan jî dibêjin siyaseta desthilata kurdî dijetîkirina mamostayên ayînî ye. Lewma valahiyek dirust bûye û mizgeft mayîne pîviya xwe bexşan ve. Taxa ji hemiya pitir piştguh hatiye havêtin taxa û çîna zanayên e mamosteyê ayînî ne. Dibînî take taxe weko fermanber tête fasil kirin, gef lê têne kirin, têne dîr êxistin. Eve jî bi wê çendê rastî zivrî te ve ku desthilatdara kurdî ya ilmanî ya sîkularîzmî rastî Ev sor û sor ya xwe aşkera diketin ku dijatiya teq û çîna mamosteyê ayînî diketin. Rastî hêvîdan yanî mamosteyê ayînî jî evê serxwe qebîl nekin. Ev rûkeya girsekiye senterê bajêrê Duhokê û dewr û bera beşekê herî zor ji evan mizgefta xêrxwaza ava kirîne û xêrxwaza temam kirîne û pîva xêrxwaza vebîne hikûmetê kemtir xemî hebîye di avakirina mizgeftê de. Ev bû şahiyahe yanê rêk ya pirê ve diçet pîviya xêrxwaza ve. Meselen xwebexşe em bêjînê. Xwebexş yê îmametiyê dikit, xwebexşe yê witara eyniyê dixwînit. Yanê xemxoriya wî bo ayînî, bo bo dînê îslamê yê hatiye feragê tujî dikit. Di demekî de ku pitiriya mizgeftên Duhokê ji layê xêrxwazan ve têne dirustkirin, Lê piştî temambûna her mizgeftekê rolê ewqafê dest pê diket ku ew jî maytêkirine di karûbarên mizgeftan de û ladana melayên heqbêj e. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Duhok.